Rêxistina Jîn û bi alîkariya Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya û Rêxistina Jûdî Wezaretê Rewşenbîrî yê Herêma Kurdistanê ahengek hat lidarxistin bi helkefta bi dawîbûna kursên ragihandinê bi navê Peyama Ragihandinê û Rola Ciwanan tê de ji bo gencên Rojavayê Kurdistanê. Îro li cem me tewzîa şehadata ê îlama henin. Ew jî em demê diqedimînin ji Muessesa Welîd li Îlamî re ji bo va tewzîa şehadata. Yanî îro ev milet giş hazir bûne ji bo va xortê me ev ê ku şehadê xwe standinin ji ber ku jiyana xwe pê baştir bikin û pêşkevin. Yanî ez dixwazim ev xortê me nebêjin ev şehadana Ka wê çi ji war bikin? Ez dixwazim ew ê çi bikin? Dewrek çêkir ya gelekî baş bû ya ya ragihandinê. Me di vir de me teqrîba em ser heyvekê em me mutabaa kir. Şeş dewre dane me tehqîq, muqabelê yanî gelekî me jê fêde dît. Ka em xort yanî gelekî ev fêde bû ji me re yanî ekî de siba wesalê ragihandinê din hat vir de gelekî pêk tê yanî alim tev çavê wan li vê Va ragihandinê ye. Bi aheng û şahiyê bawername hatin belavkirin li ser zêdetir ji 80 ciwanî û bi komek zarok xemlandî bi cil û bergên kurdî ev aheng rengîn kirin. Li vê holê zarok tên fêrkirin li ser dîlan û stran û helbest û şanok. Û wan amade dikin ji bo ahengekê bi boneya sala nû bi navê Kurdistan Welatê Aştiya Cîhanî ye. Em ji Munezema Cûdî û Munezema Tirangil in. Em neşat çê dikin ji bo dara zanebûnê. Neşatê me ji bo zaroka ye. Ji bo em ê wan derxin ji cewê xerîbiyê û dûrî welatê xwe ketine, dûrî medresa xwe girtine, em wan bixin cewekê û ev êşa xwe ji bîr bikin. Tê zanîn ku gelek kursên ragihandinê hatin lidarxistin li Hewlêrê û li kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê ji bo avakirina ragihandineke kurdî bihêz. Raman Hiso, Ark, Hewlêr.